Nigga. Em ji bo ax û ava xwe hatine bendavê. Em tu carî bendavê bernadin. Em ê heyanî dawiyê li bendava xwe bin. Ji bo ku me dîlan digirt, dewleta Tirk êrişî me kir. Em gî birîndar bûn. Em wekî Kurdên ciwan şoreşger em ê heyanî dawiyê li vê derê bin. Tu carî dev jê bernadin. Heyanî nuxtek xwîn di me de heye. Em tu carî ji vê derê narin. Em ê şer jî bikin. Em ê ber xwe bidin. Bendava me ye. Bendava me bû bendava şehîdan. Û bendava me heyanî dawiyê em ê li vê derê bin. Em tu carî narin. Em ê dûm jî werin. Em ê xetra tê jî werin. Em ê şer jî bikin. Em ê werin vê derê. Bendava xwe tu carî ji ber nadin. Heyanî ku ax û ava me hebe em tu carî li bendava xwe bernadin. Û em ê rojekî din em ê werine bendava xwe. Ji bo ku em wê dewleta Tirk bin bikeve û em ji wê ser bikevin, em bendava xwe tu carî ji ber nadin. Heyanî dawiyê em ê li ser bin. Bira baş bizanê jî em tu carî jê dernakevin. Bira ku ew dewleta Tirk a dagirker ku ew zilam e, bira sîng bidê sîng, em binê kî berxe kî berane, em ê şer bikine. Bes bira teyarê xwe raneke. Wexta ku em tîlanê de bûn, Hevalê me piranî gînigê xwe de birîndar bûn. Ji bo ku careke din ê dîlanê negrin ku nêne bendavê. Bes em ê heyanî dawiyê li werin bendavê. Soran jî pir ji govendê hez dikir û em ê heyanî dawiyê vê govendê ji bo azadiyê jî bikin. Em ê govenda xwe dev ji ber nadin. Govenda me ye. Em ê careke din ê werin bendavê û em ê govenda xwe bigirin û em ti carî jî dev jê ber nadin. Sira em hatin, yanî me min û hevalê xwe me gel jor dîlan girtibû. Ê diha dortê me dîlanê da lêxist em piriyayî yanî 14 însan di nigî me da em gişkî nigî me da bûn. Ê talî jî dedî hinek hevalê me tişkekî yanî eyn xeter bû derxistin birin ewna bes em mayê me tiştek nabe ê me yanî em ber xwe bidine yanî berxwedan jiyan e çiqas em gane me ber xwe bidine yanî serokê me bi qasiro di zîndana de Tehmûl kir. Em ev birînê xwe jî em tehmûl kine. Tiştek nabe berxwedan jiyan e. Miletê min Kurd a girî li wan e serkeftinê dixwazin. Yanî heta ku êrîşî ser me bike em ê ser xwe bisekinin. Em bendava xwe bernadin û em ti carê ji bendava xwe bernadin. Û heta ku ew top û terê xwe rake ser me em jê natirsin. Em ê bi birînê xwe ser xwe bisekinin.